Bînerên hêja hunermendê Kurd Hozan Biraderê Mûsîkî bi salan li ser stran, muzîk û hunera Kurdî dixebite û ji bo vê jî ketiye zindanê û koçber bûye. Strana wî li mal û kolanê Kurdan belav bûye û ser ziman tê gotin. Her kes strana Ez şehîdekî bênav nas dikim û ya Harûnê min westiyayê û gelek stranî wî. Îja ji bilî muzîkê jî û stranê ew şêwekarekî baş e û karê nivîsandinê jî dike û lîstikvaniya sînema jî. Niha Hozan Birader mêvanê bernama Heftreng e. Hunermend Mamoste Birader Musîkî gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Tu bi xêr hatî. Sax bin, xêrdar bin, spas xweş, ez spasiya we dikim. Gelek spas rastî ciyê şanaziyê ku tu bû mêvanê Heftreng û em hêvî dikin ku tu bernama me jî Heftrengê dinê lê zêde bike ku xweştir bibe. Çîrokên te yê xweş û stranê te ku li her derekê bela bûne ciyê şanaziyê rastî tu hunereke xweş pêşkêşî gelê xwe dike. Dixwazim destpêkê tu li her derê jî te gotî lê em dixwazin ji bo bînerê xwe jî bi wan jî parve kin. Çîroka te bi bilûrê ve ew bilûra ku te stend te pêlava xwe firot ji bo ku tu bilûrekê bistîne. Ji wê de dest pê bikin birader çawa ketî nav ev cîhana hunerî de û hetanî ana jî berdewam lê. Pir yanî wek nîvxewnikê tê bîra min yanî baş bi rastî baş nayê bîra min ez biçûk bûm. Çerçîk hebû navê Hemedemînê Etar me jêr digot. Tim dihat gundê me dihat musîka îca benîş tanî, balon tanîn, şekir tanîn, şekirê sêva tanî. Îca bi çi disten? Genim disten, herî pirç û pal disten, hesin disten, lastîk disten. Vê çayê pêlavê dora hebûn. Ew dema vedigeriyan dîsa dikirin pêlav û dîsa li milet vedigerandin. Yanî her lastîk nedisendin. Pêlava min jî yek dora bû, pînekirî bû, gelek pîne lê hebûn. Û min ew tûtûk dî Min got yanî ez dixwazim. Min got ka çi man pêlava xwe derxist dayê û mêrik jî qebûl kir û pêxwas ez tevî tûtûkê vegeriyam malê. Wisa dest pê kir. Belê. Di malê bi xwe de jî wek em dizanin malê de yanî ew bengeh hebû. Ew ew cihê ku huner lê mezin bibe xwedî bibe lê hebû. Belê. Bavê te weke dizanim bavê te dengbêj bû. Bavê me bavê min dengbêj bû. Civata wî digeriya bi taybet zivistanî. Dengbêjên derdorê dihatin ji gundê Mêrdîn, gundê Qiziltepe, ji Xursê mesela dihatin. Hinek ciwan dihatin, dengbêj dihatin civata bavê min. Çend stran digotin, digot xalê Siloz hatin min ka tu dengê min diecibîne. Yani ez dengbêjî bikim nekim yanî bûyê bûyê rengî. Wî jî cana henek dikirin ji hin kar digot la tu çi karî dike her karê xwe bike. Ji hin karî digot ek te wa nekira baş bû. Yani ew tên bîra min. Ji xeynî wê mesela gundiyê me çend heb hebûn stran wan jî digot civata bavê min êl bilûrê dixistin hebûn di daweta din bilûrê dixistin li ber direqisîn wana tên bîra min yani ev hemû bandor bû evîna strana kurdî bi mir çêbû. Li zanîngehê dema xwendinê te dest bi wek xwe hat ser em bêjin dika Muzîkê li ber xelkê te stran gotine yan jî berî wê te bi bavê xwe riyan di nav malê te stran digotin? Yanî cara pêşîn bêjin tu lo li pêşiya xelkê got strana bêji û tu wek hunermend xwe bide naskirin. Cara pêşîn ne li zanîngehê, li dibistana navîn. Navîn. Ez derketim ser dikê. Bergê dî ez fêrî tembûrê bûbûm û min stran ezber kiribûn, min stran digotin. Wê çayê li dibistanê car carna jê digon miras yanî wek şevên çandî û ji bo kêfa zaroka dawiya salê bê şev ji wan re çêdikirin. Min jî derdixistin min çend stran digotin. Belê. Di wê demê de Tirkî bawer dikim rewşa siyasî gelekî zor û zehmet bû û taybet ji bo Kurda, ji bo zimanê Kurdî, muzîka Kurdî her tişt qedexe bû. Te ji bo vê hunerê te yanî te zehmetî jî dîtî, te ketî zindanê dijî. Ji bo ku em em nas bikin bê ew huner ne tiştekî asan û erzan e, qelenê wê jî heye. Te qelen dayî di wê de, em dixwazin wê jî nas bikin. Wek hemî hunermendên me û hemî gelê me her kesî li gorî xwe qelen da, min jî qelen da. Helbet dema dibistanê li pêşberî milet dema sere dibistana navî min bi tirkî digot. Piştî ez çûm bajarê Wanê dibistana kolêjê yanî ne zanîngehe û ne lîseyê jî em karin bêjin dibistana lîseya bilind tê hesêb kolêja tanduristî. Li wir êdî min hebkî xwe aşkere dikir. Bi stranê kurdî digotin û ji ber bayekî siyasî jî hebû, franksiyon hebûn, ji her siyasetê xwendevan hebûn. Helbet ê dijberê me jî hebûn, ê ji me hez nedikirin, ew jî hebûn. Îca me diya min ji min re ji hecê rekordek anîbû. Min jî ji xwe re ezmûn çêdikir, min qeyd dikir û dixwend û xera dikir û dîsa guhdarî dikir û a bi wî rengî Tu navê bê hemdî min qasetek tije bûye û çûn şikayeta min kirin. Min jî ew qaset xistibû dolaba xwe. Wele midîr hat dolaba nirî piştî qasetan min girt got temam kontrol xelas. Min fehm kir ki ji bo min hatî ne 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 kontrolek gene umûmî bû. Û piştî heftakê ez teslîmî polîsa jî kirim. Polîsa jî hişt heta emrê min bû 18. Tebî piştî lêdan û îşkence û û çawa eciqandina nefsî ez teslîmî mehkemê kirim. Mehkemê jî nirê emrê min 18 girt. Ez şandim mala xalê min hepsê zindanê. Xortkî 18 salî cara yekem li bajarê Wanê ez ketim nav mehkûma, qatila, diza, keleşa yê siyasî ez im. Wekî dê din giş sûcê adlî bûn. Gelekî zehmet bû. Belê. Ew ew ya bandorek mezin diyar dibe li jiyana te kirî. Yanî ew ew bû wek guhertinekê. Em bêjin xala guherîn di jiyana birader de. Yanî him wek huner jî wek kesayet yanî te biryar da ku tu bêtir xwe bi strana kurdî em bêjin rewşa kurdav girê bide. Ew ez bar dikim ew xala pêş a a a mezin bû di jiyana te de. Belê belê cana cana mere de Li ser kaşa binkaşa dimeşî û tu di çerixî kevir kev bir nigê xwe, tu di gindir re diêşî lê tu radibî ca tu rêya rast dibîne. Dûr dema ez ketim zindanê min biryar da min got madem ev stranê min ê kurdî qedexe ne ez ê êdî ji xwe re bikim kar. Û piştî demekê hevalê min hatin min got tembûra min ji mir bînin. Yanî înkar ez nema dikim ez ê lê xwedî derkevim. Û min di zindanê de jî êdî me berdewam kir. Belê. Tu ji ber ev rewşa siyasî tu koçber bû, tu li Holenda niha dijî, li wê de tu jiyana xwe berdewam dikir, te hunera xwe jî berdewam kirî hetanî vê ev dema han û te stranê xwe li malê Kurda jî bela kirî rastî. Yanî tu wextê me re guhdar dikir tê bê birader hîna li Mêrdînê yî, hîna li gundê Mûsîkayê wan stranan dibêje. Ew ew biryara dûrbûnê wextê ku yek cografiya xwe diguherîne em bêjin der nav kulturek ne weya te çawa karî bi xwe biparêze ku tu neyê bijaftin, tu neyê guhertin, strana te wilo bimîne ku tê kev aliyekî de em bêjin alîkar be ji bo doza Kurda, ji bo hunera Kurda. Ê stran ji xwe te diparêze. Çand, kultura te di nava xwe de hiltîne û te bi wana dibi wek mertalekî te diparêze. Ê hestên te ne nazik û tenik bin, tu welatê xwe jî ne bi girêdayî bi, tu nikar strana çêkî. Yanî hevdu temam dike. Yanî wek birader ez tu carî ruhê min ji welat neqetiya. Min tim rojeva welat dişopand, Ez hîn jî dişopînim û tim di nava bêrîkirinekê de bûm. Bêriya gelek tişta tim dikir û dema min stran jî çêdikir bi wî rengî stranê me çêdibûn. Yanî wek tu carî ez ji welat neqetiyam. Laşê min erê li Ewropayê. Lê aliyê din jî realîtek heye. Em va 30 sal ez li Ewropa me. Li vir jiyanek din heye. Min xwest min ji xwe re balansek çêkir. Yanî erê ez nikarim ji welat biqetim lê ez gerek nigê xwe jî deynim ser erda vê derê ez li hewa nemînim. Wî awî min balansek çêkir him li vir û him wê derê min jiyana xwe heta niha berdewam kir. Belê. Stranê te wextê me re li wan guhdar dike rastî. Sûretvano, rengvano, ez şehîdekî bênav im ku gelekî hatî naskirin. Harûnê min û Çemê Rînê gelek stran rastî hatine belakirin bi awayekî gelkî rehet. Xil dibêjin wextê ku em li birader guhdar dikin dibe wek bakî tenik ku derbasî rihê me re, guhê me re dibe, me re jê neacize. Mezin û biçûk tev de ji stranê te hez dikin. Em bêjin ew neqandina stranê te ji kû de tên? Tu tu çawa stranê xwe dineqîni? Yanî tu her du aliya digire tu zane tu nifşê nû jî dihêli ku ji te hez bikin û nifşê kevn jî ew dengê te dengekî resen e, dengekî kurdî te diyar dibe te ji bavê xwe girtî û tiştê dinê jî ku tu nih nûjeniyê jî derbasî strana dike. Ew çawa tu em bêjin ser strana xwe berhema xwe dixebite? Erê ew ew ji wê balansa min tê. Dema min got ez ruhê min her li welat e, laşê min li vir e û realîtek heye. Yanî di çêkirina strana de jî ev ya bandora xwe da. Stranekê mesela dema folklorîk ez çê dikim Min li vir enstrûmentên Ewropî dîtin, min gîtar dî, min piyano dî, min stûdyo dî, min aranje dî, aranjör dîtin. Evana heme bandor li ser strana min çêkir. Tu lê nire erê bakî folklorîk tê de yê, klasîk tê de yê, lê alîkî wê jî bakî nûjentî tê de yê. Ev nege min ille got bira wisa be. Ev Ji ji hinavê min dertê. Belkî jiyana min wisa ye. Û jiyana merev erê tu çiqas bixwazî şekil bidê lê a xwezayî bêtir rûdinê. Çêkirina strana jî ez zêde neçûm slogana û zêde neçûm nûjentiya te dî beloq. Û ez lê ez di kevnarî de jî nemam. Min ew balans li ba xwe dît. Bûya wî stranê me yanî însanekî guhê wî muzîka modern dîtibe jî jê hez dike û yekî klasîk jî kare jê hez bike û zarok jî jê hez dikin. Bi rastî wek te got mezin jî jê hez dikin. Mesela min strana Rengvano ji bo mezin a çêkir ser ala Kurdistanê bû. Lê muzîkek zaroka pê derket. Melodî wek a zarok e. Zarok pir jê hez dikin. Belê. Em bêjin ji bo karê te, karê te tu wek heyanî ana yani tu derdikeve wextê ser ser dika em bêjin strana yan muzîkê yan tu xebatê xwe muzîkî dike tu tenê her car dî tu tembûra xwe ne. Tu grûpa diyar nebûyî. Em me te nedîtî ku di nav grûpekî de birader di nav grûpekî de xebat kirî, kar kirî wek gelek ji hunermendê Kurd a. Gelo çima? Yanî ew tu ji xwe gelekî razî bû yan derfet tune bû yan ew grûpê ku tu wana bi hevdû re kar bikin te wan peyda nekir? Na belkî belkî hinkî bi min girêdayî jî belkî ez nikarim bi grûpa re kar bikim. Nek ez grûpa naecibînim. Gelek car mesela diçûm bernama televîzyona min didî grûp in min digot ez ez yanî ez şagirtê we me hûn heme akademîk in xwende ne lê ez dixwazim Muzîka min zêde neyê guhertin. Belkî camêrik belkî cara yekem li min guhdarî dike. Divê ka bistrê ez distrêm tek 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 nota digire bi ruhekî din. Ew ruhê stranê tê guhertin. Ew yek lê gelek car jî ez bi grûba re derketime ew jî bi wî şertê ke me gelekî ezmûn bikiran bixebitiyana Ew wek min bêjin ne ez wek wan bêjim. Grûp helbet xweş e. Lê demekê ez bi min bi xwe grûp çêkir, Koma Agirî salê notî min li Hollanda çêkir, em 11 kes bûn. Baş bû, gelek baş bû. Em diçûn gelek heflê Hollandiya jî. Ji xwe nîvê me Hollandî bûn, nîvî Kurd bûn û me ew grûp dimeşand. Dûr re grûp bela bû, ne ji ber sedemê muzîkê, ji ber sedemê endaman grûp bela bû. Îca ez bi grûbik Amsterdamî Ji Îngiltere jî grûbek din hebû Dogface Herman ew ji Scotland hatibûn. Trompêt tê de hebû, bas gîtar, kontrabas, tu bê çi tê de hebû. Lê me muzîk bi mir minî muzîka mir derdikeve îca bi muzîka hunerê a em jê din Kunstmusik. Yani ne caz e, ne blues e, ma tişkî wek Çê dibi di wê demê de hazir dike. Çê çê dibû û Ewropiya pir jî dieciban. Vê dawiyê TX grûba TX em xebitîn me gel konsertan min wir dijî min nirî birader tê guhertin. Min ca em ji wan got heyran tamam me turna bi hev re çêkin. Lê ez ê li halê xwe derkevim, hûn li halê xwe derkevin. Ji ana ez bêtir giranî didim ser tembûrê akustîk. Belê. Berî ku ez herim beşekî din ji xebatê te yê hunerî ku ew beşê hanê hinekî veşartî belkî gelek nizanin şêwekarî û sînema. Dixwazim pirsek giştî bikim li ser muzîka kurdî. Niha tu li Ewropa him demek dûm û dirêj e him jî tu xwedî ked e. Kedek te di nav vê muzîka han de heye ku di nifşê giyayî nifşê nû jî bi awayekî baş gelek hawê te dikin. Yanî birader bûyî wek nimûnak xweş gelek fêrî tembûrê dibin, fêrî stranbêjiyê dibêjin dibin riya birader digirin da ku fêr bibin. Tu muzîka kurdî, strana kurdî niha tu di kîjan astê dibînî? Tu dibînî Gavn baş avêtiyê bi taybetî jî ji bo diaspora, ji bo kesê biyanî. Gavnî baş avêtiyê li pêş ketî yan jî çûna xwe derûtê. Niha em li ser dinyayê ne û dinya wir biçûk bûye globalîzm derketî, dinya ketî telefonê. Yanî her kes kare xwe di bi rêya telefonê bigihîne wê dinyayê. Li wê dinyayê çi heye dikare heme fêr bibe û bişopîne û û wek wê bike yanî li pey here jê ezmûn bigire jê bandor bigire lê realîtek welatê me jî heye em ne dewlet in bazarek me muzîkê tune muzîka me zêde nazîvire lê şanskî me heye mîrasik me dewlemend heye Dengbêjiya me heye, folklora me heye, gelekî dewlemend e. Ew heta niha wek zimanê me hiştiye em ji holê ranebin. Ev şanskê me yê gelekî baş e. Heke ne wisa ba belkî wek miletê din wê hem ziman jî biça û li gel ziman wê muzîk jî biça. Ev ya nehişt. Zora asimilasyonê bir, zora bêdewletbûnê bir, zora bêstatuyê bir. Îca Ev nehmetê globalîzmê em gerek jê îstifade bikin. Car carna dema em îstifade dikin tiştê heyî jî em heva dikin. Mesela peyvek heye dibê dema çû bulxurê heta hat çû birincê bîn heta hat mişka bulxur jî xwar û birinc jî nanî bi kêrî tiştê nehat. Dema em dixwazin muzîka xwe modernîze bikin em şaş modernîze bikin Ji xwe em nika em nagên armanca xwe û tiştê me heye resen ew jî têk diçe. Ew talûke heye. Ev mesela niha dema dawî bûyî moda deqê stranê du deqe sê deqe çê dikin. TikTok nizam a diçî ez navê wan nizanim. Ev Zirarê ez nabê zirarek mezin digihînim muzîkê. Yanî cîna dibi dewlemendî jî yanî pêşî vedibe. Ez tu carî ez astengiyê danaxim pêşiya hunerê. Huner azad e gerek vebe. Yanî huner ne mecbûr e wek 100 sal berê be. Mecbûr bê guhertin bi dinyayê re bimeşe lê dema meşiya nasnama xwe winda neke. Ki nasname winda nekir, ew huner bi ser dikeve, pêş dikeve. Belê. Belê min werin ana ser aliyê din di hunera te de. Xebatên te ye hunerî, behremendiya te, şêwekarî û dîjîtal jî niha te dest bi dîjîtal jî kirî hunera dîjîtal û ya Keda te û Ferhat me li kur ne. Îca ez dixwazim em çîroka te û vê şêwekariyê nas bikin. Yanî tu te tablo jî çêkirine, tu bi awayekî baş tu mijûlî wê dibe lê tu xwe diyar nake gelekî birader naskirî wek stranbêj, wek muzîkjen. Şêwekarî ji kwî de hat? Ew jî bêjin ji koka malê de bû yan li Ewropa ew tişta bi te re çêbû û te çawa em bêjin tu derbasî nav wê bû? Tu zanî ez berî her tiştî xwe wek şêwekar nabînim. Yani amatör ez bi rastî jî. Yani ez hedê xwe zanim û hedê min jî ew e. Lê xweşiya min diçe, jê hez dikim. Ez ji rengan hez dikim, ji şeklan hez dikim. Ava ev şeklê hûn dibînin mesele carna ez di stranê de ez nikaribim bêjim ez dixwazim bi renga bînim ziman bi awê şêwekarî bînim ziman ew strana çemê rêne ev mesele Leyla Bedirxan a balerîn e ev akrîl mica min bi şev ma piştî 12 piştî zarok raketin Ser xebitîm, ronayî jî tune bû. Bû sibe min dîm tişkî baş yê kirî min dest nedayê. Helbet gelek kêmasî hene. Bi wî awî ez şêwekariyê dikim. Yanî ez tu îdiayek min mezin tune yê. Îca di malbatê de keskî şêwekar tune bû bi rastî. Lê belkî we hemiya dîtine. Berê hundir mala spî dikirin. Digot her axa spî, ile li her gundî mintîqakê axa spî hebû. Çûn axa spî tanîn, yanî berî kilsê tanîn dixistin avê û bi miknesê wê axa spî li dîwara dixistin, pê dîwarê xwe spî dikirin. Îca li cem me axa zer jî hebû. Te dî ez stranik me heye dibêm Sukra Rezê Oso. Li ser rêya Sukurê axa spî jî hebû û damarek axa zer jî hebû. Bavê min diçû, min tu cara min tu carî negotî va li vir dibêjim, diçû ew ax tanî, ew firça rîha heye, ew ax berê şolî dikir bi avê û firçe tê da dikir, tiştin li ser dîwar motîf çêdikirin. Bala min nakişîn ma çişê min jê. Lê dêmek bandorek li min kir. Berê ez herim dibistanê ew axa sor hûr hebû me zaroka dema em ji gund derdiketin me nav pirêza nav çolê em ji xwe rûdiniştin me ew ax bi desta şayik dikir taliyê min bi tiliya xwe şekil li ser çêdikirin tê bîra min. Dêmek berê hebû. Îcar piştî ez çûm dibistanê ho min diyê Derza resmê heye, derza şêwekarî heye, hefteyê carekê. Ê xanî çêkim, derhal xanî çêdikir. Darekê çêkim, min dar çêdikir. Ji wî awî dest pê kir. Û piştî dibistana navîn, ew jî min gelek di wir de ezmûn stend. Mamosta min ji Ruhayê bû. Navê wê Nesrîn bû. Ew ê digot em xebatê bikin. Heya dawiya salê me belkî 20 sîh tablo çêdikir û dawiya salê me pêşengeh vedikir. Û were bi mir ma heta roja îro. Îca ev mesela dîgîtal jî min dît wa derza dide. Bernamek we hebû. Min çû ev iPad'ek jî peyde kir û ew bername li ser siwar kir û car carna jî Prîvat jî te tiştin ra min dan mala te ava û derzê te û Ferhat min gelek dişopan. Nizanim hûn zû de nadin çima. Belê. Gelek spas rastî van ev şiroveyên te li ser yanî xebatê te tûlo hûrik hûrik tu wan dibêji û çawa tu derbasî nav bûyî. Yanî jiyana te ji dûrî hunerê neketiyê tu huner Der û berê te giş te bi hunerê xemilandiye. Tu pêşengeha çê dikir bi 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 van em bêjin ev tabloyê xwe te tu carî beşdar bûyî li li Holanda ya li dervî Holanda? Na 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 ji xeynî ew ji xeynî ew dema dibistanêk min û mamosta xwe pêşengeh çê dikir ji xeynî wê min pêşengeh çê nekirine. Car carna hevalên şêwekar vanê profesyonel wek te. Mesela li Hollanda be, li Almanya be, bê ya ka were tu jî çend tabloyê xwe bîn ku tabloyê min ez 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 nikarim bînim yanî ez xwe şêwekar nabînim ne profesyonel im. Ma ez zanim hezar kêmasî tê heyî. Ez ji xwe re wer dibêjim. Yanî helbet di hunerê de mikemelî tune ye, dawiya wê tune ye. Lê ji ber ku muzîk jî li pêş e, ji xwe em em ketine bin barê muzîka kurdî, strana kurdî. Îcar rabin xwe bikin şêwekar jî, bar jî giran dibe bi rastî û kesên profesyonel hene ew bêtir vî îşî dimeşînin. Di karê te de ê şêwekarî ez li ser wê bisekirim hinekî. Yanî wextê me re li wan dinere bi rastî tu ew ji dilxweşiya xwe tu ji dil nazikbûna xwe tu lo dibêjî lê belê karê te balkêş e yanî wextê ku yek lê dinere ne tenê aliyê teknîkê vê tu dixwazî çîrokekê yanî tu dixwazî şêwazekî bide ber çavan. Tu em bêjin te tembûr kirî wek gemiyekê di nav hinek cî de, tu sirûştê carna bi rengekî surrealîst çêdike. Ewana balkêş in. Ewana tu tu ji kwî de tu ji derekê tînî ya ji her ji hişê xwe em bêjin çêdike. Yani tu ji ber tiştekî kapî dike? Piranî ê bi wî rengî ew bi min re derdikevin, ji hişê min derdikeve. Mesela ev tabloya piş min Ew Çemê Reynê, strana Çemê Reynê ye. Tembûra min bûye kelek û gemî û ya ba lê xistiye doxa wê jî xwar bûye ji sureta ba û ez diherim yanî berê min li Kurdistanê ye. Ya bi fantazîk e. Çend wêneyên min din hebûn min ji te re neşandin. Bi rastî mesela li ser yekîtiya Kurdan min yek çêkiriye. Bilûr e, saksafon e, tembûr e, çend enstrüment in tu lê niri tu nizan yani her kes tişkî dibîne. Hinek tembûrê dibînin berê, hinek berê saksafonê dibînin, hinek berê bilûrê dibînin, kemane. Em gotiye yekîtiya dengê yani yekîtiya Kurda. Helbet li planê du jî folklorik heye direqisin. Tişkî din heye mesela wek çemberkê mejî dor tê de ye û dora mejî hemû wej in, wecê însanan e. Ev jî min got yanî yekîtiya fikra kurdî, remana kurdî. Mesela ev tiştê hûn dibînin cer Cerrê avê ye. Dayika min hat bîra min. Yanî wê çayê li pişta xwe dikirin diçûn sê çar pênc kîlometre tije dikirin û tanîn malê wê çayê av nav mala tune bû. Loma me sûretê jinê li ser danî. Vê ev dîgîtal vê dawiyê mesela cana ez dixebitim çi tişkî xweş avek zelal û sine lê di pişt deraba de ye em bêjin. Her tişt Yani çîrokek bi min re belkî ha ev ev sûreta ev mejiyê ev heme sûret in wecin li dora mejiyê bon remana netewî. Min zû çêkiriye viya 2002 6 ya dorim 2006. Tiştê wisa yanî carna mir derdikevin wextê min ev Şilistî kirima min xwestî çêkim yanî tu name tê tenê tenê min xwestî rengin xweşik zep bikim. Bi vî awî ez. Ez hêvîdar im ku em bibînin, em van tabloana li galîriya bînin, li pêşengeha jî bînin. Ji xwe tu li welatê Van Gogh e, Van Gogh bi xwe jî yanî wextê ku ew kara dikir, ew hisaba nekiribû. Ew karê xwe ji ber ku bi hestê xwe kar dikir, bi fikr û ramanê xwe. Yanî tu jî ew tişta di karê te diyar de bi rastî destxweşiyê didim te. Di ana di stranê te de jî ew aliyê suryalî carna me re tê dibîne. Tu gotinê stranê xwe yanî tu tu dinivîsînî ya tu ya kesek heyî alîkariya te dike di nivîsandinê de ji bo ku tu wan raman û fikrê xwe yê suryalî hinekî tê derxîne. 98% ez karim bêjim ez dinivîsim û dema ez dinivîsim ez rûnanim ez nabêjim ez ê stranek bi vî rengî. Mesela ez li ser eşqê dinivîsim ez nirim wela jî xistî nav. Yanî an dayik xistî nav. Yanî du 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 name tê de xuya dikin. Yanî belkî ne bi destê min e, belkî ew ji hinavê min tên. Ez tu carî nabêjim ez ê stranek surrealîst çêkim. Mesela ev min bi qelema komir çêkiriye. Tu şîrova wê yanî her kes li gorî xwe tişkî dibîn. Jineke reviyayî ser darê lê li ser jinê serokek heye, pêşmergak heye, dara birrî ji nûv di şax daye, jêr de eskerîkî xerab tê, kurmê darê hene. Dema ez çê dikim fikir tên min. Yanî berî ez dest pê bikim tenê min got zê şiklekî jinê li ser darê çêkim. An darê bikim şiklê jinê. Lê hêdî hêdî dema dixebitim fikir bi min re çêdibe. Ev kopî ye ser digital min çêkiriye. Ev mesela em dikarin bêjin sûkik Mêrdîn an Amedê ye. Min sûret dî min li ber çêkir. Tu ça tu zanî bi çi awî çêdibe. Bi vê awî lê ew jinik û keçik min lê zêde kir em bêjin. Belê. Tu dixwazi ku yanî ew hestê ku bi te re te bi xwe re hilgirtiyê wilo diyar jî dibe ji me re ji welêt, ji Mêrdînê, ji gundê xwe ji Mosîka hetanî Holenda û ew qelenê ku te dayî ji bo zimanê kurdî, ji bo strana kurdî bi te re mezin bûye. Yanî diyar dibe ku di her derêkî de, di her ciyekî de derdikeve. Huner wisa ye mezin dibe îca bê hemdî te diherike. Dema diherike ji bo vala neçe gerek bibe stran, gerek bibe şêwe, gerek bibe şano, gerek bibe sînema. Heke vana nebin vana vala wê biherik û her kes jî pê nahese tu yê jî ji bîra bike. Belê. Ev çîroka vê ev jî çemik e. Carekê wek kursikê didan me ê berî wê ez dixwazim çîrove bikim. Ev ser 10 santêna û ser ez bawerim nêzî metrakê 80 santêne. Got her kes tişkî çêke. Yani gelek şêwê huner senet hebûn. Ê hinka kursî çêke, ê hinka mase çêke nizam çi. Mam dî reng li wir in û ew min rahiştê 15 deqa min çêkirî. Çemik û diherike xelas. Hat lê nirî got got tu nêvire got car di nêvire. Ti diyar dibe tu gelkî bi çem bibe girêdayî. Çem li cem te tiştekî ji kû de tê wilo te te her carê diqal di stranê te jî de gelekî çem tê gotin. Tu diherike. Avê jî ez avê jî hez dikim û ji çem jî hez dikim. Ê mesela çemê Rênê li vir e ez dema ne serma be her roj ez derim ser çemê Rênê gerek 40 deqî bimeşim. Û çend deqa jî rûnim lê temaşe bikim her roj wek ferzê yanî ez neçim sebra min nayê ez çim zarok bên bavê me aşiqî çemê Rênê bûye ma ez aşiq nebûma min stran çê nedikir. Xweş e. Em dixwazin wê eşqê bibînin niha guhdar bikin ji ew te stran çêkirî stranek navdar e jî eger tu pêşkêşî me bikî wê gelkî xweş be ew eşqa te evîndariya te diyar bibe di strana te de. Çavê min dema sale piştî Helebçe bû ca komela me hebû komela Koşkak lê bakurê bajarê me bû em jî li Quble diman Îca wê salê min çû komele vedikir û min digirt jî. Dema min jî hebû. Heya heval hogir li min kom dibû, min ji xwe li tembûrê dixist, hesabê min jî dihat. Îca her gerek ser çem re herim û bêm. Wextê ser çem re diçûm û dihatim, bi gazinê xwe bi çem re kirine, yani ez bi çem re axifîme. Çîroka wê ew e. Çemê Rênê. Erê çemê Rênê tê bi ku derê Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê Te ne xwe me xwe ma ne lêwe lêwe ne xuşe xuşe ne hêle hêle Ê çemo qurban û ez ê nizanim tê çima mîna min bêdeng û bêkêr e. Ere wey lo lo wey lo lo wey lo lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo lo wey lo lo çemê Reynê. Erê çemo mehrûmo ez ê nizanim tê çima mîna min bêdeng û bêkêr wey lo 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 hey lo wey lo lo wey lo. Erê çemê Reynê tê bi ku diherê Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê. Eger tê her welatê Kurdistanê serê Firatê bê lan û bê lejûkê ê çemo qurban û wezê tembûra xwe bikim kelek û gemî ê tê min jî bibe bi xwe re wey lo lo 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 wey lo wey lo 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 lo çemê Reynê. Êrê çemo mehrûmo Ez ê tembûra xwe bikim kelek û gemî Ê tê min jî bibe bi xwe re wey lo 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 hey lo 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 wey lo. Êrê çemê Reynê tê ku diherê Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê Gemara atomê li ser te ye şûn û girî para me ye. Ava tey zelalî gemarî dikin gund û bajarê Kurdistanê xera dikin Helebçe wêran dikin zarokê dergûşa dikujin dê bava berdîwar dikin. Ere beselo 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 ere beselo ev çi hal e Ê tu şolî ew ez dinalim wey lo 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 hey lo hey lo lo hey lo. Ere beselo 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 Ere beselo çi hal e Tu şolî wez dimalû meylo Lo lo heylo lo lo heylo. Gelek gelek spas mamoste te wilo bi dilekî xweş te çemê rînê bir nav kurda te kurd anîn nav çemê rînê te bi hevdû re çîrokek kişt ku giftigoyek di nav wan çêbibe axiftinek di nav wan çêbibe mala te ava ku tu bi vê hunera xwe tu kari pirakê di nav di nav vê xemgîniya ku li ser kurda tu bi awayekî xweşik û hunerî nazik Te pêşkêş dike. Temenekî dirêj te dixwazin. Hunerek zêdetir, geştir, te her şad bi. Em bêjin hunera te hîn jî li pêş bi. Em hunera te li her derekê bînin û taybetî jî wek min got hunera şêwekarî em dixwazin ku car carna wan berhemê te yî ciwan bibînin ku ne birader tenê wek hatî naskirin hozan birader belê şêwekar jî karê şêwekariyê dike. Dawiyê diz gelek spasiya te dikim bo vê derfetê ku te beşekî Bi bi demek kurt bû lê te beşekî gelekî girîng di jiyana xwe de, hunera xwe de, raman û xeyala xwe de te bi me re parve kir. Her şad be. Ez spasiya we dikim, serkeftin ji we re dixwazim. Silav û rêz bon hemî xebatkarên we û guhdarên we.